Necim Etrûşî sala 1958 an li bajarê Mûsil ji dayik bûye. Sala 1986 an xwendina endazyariyê li Zanîngeha Mûsilê bi serî kiriye û di gelek projeyên girîng de beşdarî kiriye. Wek nimûne Bendava Uzêm, Bendava Badrûş û gelek projeyên din. Necim Etrûşî serpereştiya cêbicêkirina xeta şemendeferê di navbera Mûsil û Bexdayê de kiriye. Ji sala 2000 î de li Swêdê dijî û endazyarê cêbicêker e di avakirina vîleyan de. Necim Etrûşî em vexwendî ser çend projeyan kirin û zanyariyên girîng di derbarê teknîka avakirinê de li Swêd li pêş kamereya Kurdistan TV xal bi xal şîrove kir. Bînerên birêz ev dem û hemû demên we bi xêr. Di destpêka zivistanê de çend pile di bin sifrê re ne em li rojhilatê bajarê Stockholm navçeya Värmdö ne. Kompanyayeke kurdî bi endazyarên kurd xaniyan ava dikin li vir. Gelo teknîka avakirina xaniyan li bakurê Ewropa bi çi rengî ye? Ev miletê han çawa xwe ji sermê û germê diparêzê? Madeyên ku di avakirinê de bi kar tînin çiqasî ji jîngehê re baş in yan xirab in? Ev teknîka han çiqasî mirov dikare li Kurdistanê faydeyê jê bibîne? Pêwîst e mirov zengîn be yan jî zengîn û feqîr hemû kanin faydeyê ji vê teknîka han bibînin? Ev pirsana û gelek pirsê me din hene em ê ji mamoste Necim Etrûşî bikin wê kak Necim ji me re çend xalan zelal bike di vî warî de. Dest pê kenê me pa basî em projekta keyn. Em projekta ev e binaxe ye. Eger seh kene vê binaxê ev filîn e du reng in. Rengê spî û rengê pîvazî. Ev rengê spî DC wê sed e. Yanî qeweta wê sed e. Û ev frîgolîte wê pîvazî qeweta wê 400 e. Ev e esas e binaxeya radiketin. Ev e jî adî ye hewalî 10 santîm sebbe ye. Vêre dibite 30 santîm sebbe hinde erd 30 ew ê xaricî ew ê derve ew ê nav de 20 santîm e. Ev binaxe di giraniya xanî raketin. Ev filîn e. Ev filînê pîvazî ev e zor bi qewet e. Yanî îhtîmala 10 tan zêtir jî tehemilê diketin ku giran bîte ser. Frîgolîtê ev e, ev ê silal, ev e 10 santîm e. Ev e îhtiyadî ye hewş e yanî çi giranî nahête ser, çi avayî nahête ser. Fe ew rengê tu bînin xêr reng, Ev ê rengî pîvazî, ev e di giranî hête ser. Ev e binaxe ye. Tabii ev ev filîne qet'ê derve bînin, ew qet'ê derve ew ê xaricî. Ev e wekî mîkanî mîkano ye. Ev e qet'e bi rex qet'e rawestîtin. Ev e. Ev em vêre suî bijne kant element. Yani elementên êk defekê tirîn te xarê. Rabit keyn va plastîka wê traş. Û ev asinêt ew ê dixarê gelek pê vetînsêt. Dabîte êk qet'e mişekel. Wextê em vê qaîdê danên kamil şnî em dihên hemiyê rabit keyn va plastîka wê reş ew ê bînin ew ê filîna êk serek êk te serek taban eve ne. Biz malêt me eve ne, eve plastik e. Eve ne aslında lazım xir plastik bît. Qaide xir plastik û filîn bît. Nabî tiştekî dibîtin. Bo êk bina fêkra. Bo çî dabîte ezlekê dirist. Çünkü ev xaniye dibêjnê thermosistem. Yani xanî ezl herarî ezlê germê ye. Çi heşerat naçne nav vî xanî da binî. Hoca ev ev meşrûe em çê dikin Swîd hemî villa teqrîben em bêjîn ev tişta dikin da ku germî li erdî bimînîtin. Çunku vêre nav sebê de em dihên sondên avê danên. Çunku hewcenî te geta sondên avê danan vêre. Te hewcenî ne çi air conditioner ew germê sopa pêwîstî pê nîne. Çunku av xwe ya germ e, erdê germ e. İçir îtir ev qaîde em em danên berê ku em danên hem berê hemî tiştekê erdê wê bînin hesoyê hesokê hîre. Evî hesûyî hîr, evî, evî hesûyî hîr, binê wê hesekê stîrtirê hey, têkeleyê dibêjinê. Û ca em rast keyn, kamil keyn, piştî hingî dihêt rebit ketin mecariyet avê. Xer bin erdî ye. Ew ê tuwaletê û ew ê dî xer bin bin erd e, nav axê ye. Bes ava vexwarinê û ava germ ser frîgolîtê ye, nav ezlê de ye. Eke dibînin vê re em ê dest pê dikeyn nûkeşnî em danên rorêt xwe ew ê yê avê ew ê dibite nav sebê de. Ema ya tuwalet eke dibînin ew ê ev ev qapaxa dibînin eva ew ê tenê dibînin yê şîn hemî ew ê bin erdî ne ew ê bin axê ne. Feîde ev e dirist e ku ev e meşrûekê zor zor girîng e û gelek pêwîst e bi Kurdistanê, Kurdistana me ya delal em vî tiştî çê bikeyn da ku em nehên bi kolîn binaxe erdî 60 santîm û panî 50 santîm kolîn rakeyn asinî danên û sab keyn şinî tek'îb û badlo û pir keyn. Şuf ev tişta hemî bes hema filî ne di danê qaîda xwe danê de te qaîda dana xilas hema dihê dîwara bilind key û xilas. Îtir ev meşrûe ya rastî gelekê em bêjîn bo germî û bo sarî gelek gelek girîng e bo Kurdistana me. Muhendisekî hey designer dibêjinê konstruktor, construction design ew dê hêtin hesêb ket Dîwarê derve çend giranî hête ser û dîwarê di nav de çend giranî tête ser di asinî daneyn. Şebekeke asinî du şebeke, sê şebeke heseb qeweta asinî. Û dîwarê wê yê derve şinî wextê me xilas kirî ev şebeke me xir dana. Taban vêre em xirê dikeyne şebekeke asinî net danêne ser. Netê 8 milîmî, 6 milîmî heseb qiyasat. Piştî ku em asinê esasa danên di xirê keyne şebekeke Ya asinî net bêjnê ewa mişebek 15 15 yê hey mişebek şebeka asinî li pişt wêre ez bijîm hey mirov paş taswîr keyn. Wextê me li vêre asinê esasê xwe xir dana û ev rorêt avê jî me danan em li dest pê keyn di avêt sondêt avêt evêt şîn evêt bîte germ navxanî Em di de dest pê keyn, şebekeke kamil e. Li vê re di xirê daneyn. Şinî em di asinî şebekê dayne ser. Xilas. Îtir di te sabe. Di xirê sabekê kamil key bi çimentoyê. Yanî konkrît di lê dey. Û konkrîta vê re jî teb'an zistanê ferq e ji ya Kurdistanê. Vê re eger naqis 17 bît, 16 bît, 20 bîtin tu di şê sab key. Yê teyn mewadê retarde yê teyn. Kurdistanê jî yê teyn. Eger naqis 5 tu şêy çimentoyê bi kar bînî. Û tu sab key. Piştî ku sab key tu di xirê Di lazime tu xirê wextê sabikê sar bîtin xirê tu tê kebkey. Nabîtin hawayê sar lê bidet. Xirab e. Lazime tu sada dey betaniya tişteka de muhafaze lê bikey. Ev dîwarê derveyê xaricî dîwarê daxilî dîwarê daxilî exlebe lêka blok in. Tête ser blokêt adî, blokêt navxanî. Nek frîgolît, nek filîn. Ev dîwarê derve filîn e. Ev filînê vêre dihêtin, ew jî di bilin bî dîwar in. Filînekê hey, dirêja wê metrek û 20 e teqrîben û bilindiya wê 30 santîm e. Her du rexa 10 santîm filîn e û li nav de dibite çimento. Asin û çimento. Dibite sandwich. Her du rex filîn e, azil e. Ev ve di bilin bîtin, du asin nav de bîtin. Teben heta taqî. Û şinê em dest pê kin taqê, em dibê piştê wîngî behsê taqê keyn. Ka aya taq çawa dihêtin, gelek xanê tên me behs keyn. Bes bo vî qên qonaxê eva xilas vêre me behs kir, behsê xir qaîdê kir û piştî hingî girîng ewa jî tiştekî dî me bîr kir behs keyn vêre li bin erdî. Ev new'e Eva eva em drainage roar bi îngilîzî drainage bi swêdî dibêjine drainering yanî ya ava baranê ava bin erdî lazim e dormandorî xanî danê rebit key li wêrê li xaricê xanî da binaxa av neyê tê lazim e tu vî danê ya rexêt xaniya bê xarê 30 santîma nav vî girûsî nav vî evê hesoyê. Dormandorî xanî daney û koplek rabit key bi dervey xanî. Ev dibêjinê drainage, drainage system yanî drainage'a dormandorî xanî. Û gela projektê me çêkirî rastî hemû nacih in û çi mêrî û çi sîsirk û çi ew nayên nav xanî de li bin erdî. Wekî min gotî cara yekem ezle bû bo hemî new'ê heşerata nayêne jûr ve nav xanî. Eke te qepat kir binê wê xirfilîn xilas qepat bû. Çi kun û quşbir nayê tê. Çend wext, çend kat, çend dem pêçît, çend saet pêçît ev binaxa xêrê danên. Tabî dîwarê derveyê xaricî tu dê çawa danê cara yekem wextê têtin hefara mezin ewa mezin vêre pir ketin û dê tu dê înê ew ê vebretor ewa hadîlet bijne ewa mezin tu dê erdî tepînî da baş rast key teban tebî da qewet bîtin piştî ke te erd hemî rast kir û te pestî hemî pestî dihên Amilêt me dihên sê du nefer sê nefer bes in. Sê nefer bû vêre gelek zêde ye jî. Dihên erdî xirê rast kin bi laserê. Cihazekê laserê hey yê bi sanahiyê cihazê laser. Dihên sehkene bilindiya erdî çendê xirê rast kin. Bi maserê di xirê rast kin. Dihên va ew ew em bêjin ev elementa ev elementa em di danên rast dormandûrî xirê xanê wextê me qepat kir. Şinî em dihên Evê evê qaîdê danên. Eve hemû bi rojeke çêdibît. Êk roj. Qaîde evê derve evê binî bi rojeke komplete. Binît eve diyê salan yani tu di sê roja sê roja ger zîrek bin eve di qepat ken. Di qaîdê filînî danên. Bijbilî asin. Ucet minît asin asinî ji di danên rojek du roja asinî ji di danên gel vermislengin yani teqrîben Eger xwe bikujît hefteyek kamil gel avê û gel gel va yêt rorêt jinê ew sondêt avê û gel sondêt yêt yêt ava germê hemî yek heftî esas kamil e gel sebê eger şûrken sê roj sê nefer sê nefer dixirê xilas ken. Qaîde zor pê naçîtin. Filînek hazir e wekî mîkanoyê didanê defê ku rexek didanê xilas key. Tu divat mînî tu ser xwe danê mecariyê. Mecarî ev ê ev ê ava germ û sar dan erdî ev behsê vî dikem. Ev kameraya du roj pê çît. Em jî sê roja divî xirê danê qaîdê. Ji bilî asin. Rojekê kamil em di ava bin erdî danê. Ew ê yê germê û erdê germ ketin. Û sebe jî eynî rojeke sebe. Yani total du hefteyekê xwe bikujîtin eger xanekê zor zor mezin bîtin deh roj xilas key qaîdê kamil key. Qaîda mezbût yani bi hemî ve nidanê. Û ew jî îtîmad ket ser new'ê xanî. Ev xaniyê bi zehmet e biçek ji ku gelek daîreyê tey çek wext pê çîtir. Bes eger xanekê murabbe bît, mustatîl bît tu di bi sê roja qaîdê daney. Qaîdê nidaney. Asin jî rojeke û ver mistingin yani teqrîben pênc şeş rojek dê tu qepat key. Eger sekinê vêre li vê qaîdê ev sondê dişîn ev sondê dişîn ev e dibêjin li swîdî golverme yanî sondê ava germê ye. Ev xertûm e ev e. Ev e tebîî ava germ e. Ava germ tê li cihazekê teknîkromê. Ev av e. 40 heta 45 pilê germa wê ye. Tê te nav xanî da û nav xanî da teban ev sonde dibînin vêre ew ê dişîn. Ma beynewa mesafe 30 santîme û hinde erda 20 santîme ge sekinê. 20 santîm bo hemama te bikar tînin ta gerimtir lê bêt, zêdtir gerim bîtin û xaniya û xurfa û hola em keyne sîh yanî Sê sê, em bêjin senter bo senter 30 santîm, senter bo senter 20 santîm. Her xurfeyek, her xurfeyek sonda xwe ya xasa hey. Yani şikuna henê ew erdê ku em kople bikeyn, rebit keyn vara. Her xurfeyek dihêtê û tu piştîngê ava germ zivirtive careka dî. Dibite wekî circulation. Yani dihêt û çît av. Taban ev e gelek girîng e bo vî sistemê ku binê wê xêr filîn e, ezl e, rutubet binê wê nîne. Ava bay germiya vê sebê wekî xwe dimînîtin, termostat e. Yani wextê mesela dinya gelek gelek tezî bîtin, di germatî çik tu zêde key û di rastî di vet minît û hel bîtin. Fe enerjiyeka Sîstemeke mezbût e bo navxanî, bo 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 erdî. Wextê erd germ bîtin, dîwar û taq xet germ bît. Uca îtir îdî pêwîst niye tu sopêt gazê danê, sopêt gazê daney, an tiştekî dî bi kar bînî, an air conditioner. Ev sîsteme bêjinê energy system, spar energy. Yanî tu dê taqeta kehrebê kêmtir lêkey û dê mesref Kêmtir lê hêtin bo feqîrî û bo dewlemendî. Her du wek yek. Gelek kehrebe seref jî naketin çunku. Ev ev merbota bi cihazekê tankeka mezin gel avê tu dê tehekimê pê key. Pilê germe çend bît? 22 bît, 23 bît heta sîhê tu şey bi xwe zêde key kêm key. Wekî min gotî her jûrek her jûrekê jûrê xaniyê da termostata hey. Ew termostat trodlosa yanî tu didê şey seterê ser bikey. Pilê germe gelek jûr germ bît tu biçek dê kêmtir lê key. û tu seterê pê dikey. Û bena tu çi yanî îhsas nake ke tiştek tê helkirî germek. Yanî saf e. Zanê ge germî germ yê sûk e yanî xefîf e. Wextê germ bît bilind bîtin. Ne wekî ava bayê tazî, bayê tazî tişta xar e. Vîca wextê em erdî xîrê germ dikeyin çi mecal nîne tu tu bayê tazî bête erdî. Xilas. Erdê germ e, dîwar germ in, seqif germ e û îtir hemî dibite êk êk pilê germê bite êk. Piştî ke me frîgolît ev filîne, ev filînî me wextê me behs kiriye evî spî û evî pîvazî me gotî pîvazî qewet e, qewet tête ser, rutubetê gelek nakişîtin, evê spî qeweta wî zeîftir e şiya evê şîn evê pîvazî me gotî û ew jî tehemilê diketin wekî ewa dî bes ne bi şewekî qewet yanî ewa dî ya şîn zor zor tehemil diket hêz û qewet ku bête ser. Ewa nê zêtir ewa ewa şîn. Piştî me ev xir firî gulî te xir danay, hazir kirî, kamil kirî em şinî tên xudanê mecarî yê. Taban ev e ava ava nav hemamata û metbaxa ye ev e. Ev sondê bîn ew ê risasî. Gel va boriya em xirê kamil danên. Piştî me ev e ji danan ew ê em bêjin sîstema avê ya vexwarinê û ya tuwalet û hemamata. Dest pê dikeyne em va Sonda danîn evêt evêt golvermê dibêjin evêt ava germ. Evêt reş qaîdeye danîne erdî mutewazî taban hemî kamil danên û rabit keyn bi taban teyn evêt frîgolîtî vetnîsiyên. Mirov mirov çeqên te nav frîgolîtî da. Piştî em tên vê danên dest pê dikeyn ji niqta reîsî kalkîrê ya me reîsî ewa ku cîhaz Li wê rê ye bê zehmet. Li vê rê ye ve. Dihê têre bijne ve. Ev e teqsîma we ye. Ev e teqsîma we ye. Mesela ev e ev e çite du du hebin êk çît êk têt. Ev e bi xurfekê ye. Ev e jî bû du. Ev e jî sê, çar, pênc, şeş, heft. Heşt heft qismin li vê re. Heft qism in, mena te heft termostat tê tê nav xanî de. Û cihazekî li vê re piştî hingî danên ew e trodlosa, ew e merbûta bi wa cihazê nav xanî, nav xurfa de tê behs kir dîwara. Kehreb kehrebayê taban. Bi ve em danên wekî her cêgeyek dan xurfa xwe me got 30 30 santîmetre piştî ku em rabit keyn kamil hemî rabit keyn asinê xwe ew ê net em tavîne ser Asin. Şinî dihêt kabrayek têtin. Ev cihazê vêre yê teqsîmê de rabit ketin û di cihazê pompê înîtin, pompa ya heway. Di heway tê xîtê. Di sexê tikak ayeka hemî her cêgayek kunek tiştek tê de hebîtin ka heye an ne. Eger hebî da em teslîh kein berî sebê bikein. Cavê dibêjine prov trik. Berî sebê lazim em va sonda fehs kein. Ev têtin şerîka xwe dirist e bes wextê em şûl dikein asina û melîma pa tên û çin ser hinde cara dikun û tişt çêd çêd bid ev tişta xeletî ye. Ji berî sebê tu lazim e tu fehs key û cem cihazê em tînîn hewayê bi zistanê hewayê lê dideyn û havînî ji avê. Ev sisteme gelek girîng e xudanê tixaniya lazim e kehrebe bi zistanê her hebî berdewam bîtin. Ecîna eger kehrebe nemînîtin û vêre Swîd naqis 17 naqis 20 bîtin lewaneye bi mawayê hefteyekî ev ava nav va sonda xer bi cemê dî teqîtin. Yanî di gelek erda teqîtin. Ji daîm debî daîm agadar bît xudanê xaniyê vê evî sistemê li Swîd em bêjin naqis 17 kehreba her hebîtin berdewam bît vêre germ bîtin ecîna ger germ nebîtin teqîtin. Piştî ku ev kabraya ew ê sonda girê detin û hewayê lê detin em nav jîn zexta zexta hewayê ket nav sonda de eger tiştek wî nedît ma sab kir û diyar bû piştî sebê ku li ew ew cihazê wê ew ê vîzerê dibêjin ew ê hereket ketin hatiye xarê manaya li erdekê kunekê hey. Ev e manayê kabrayê cihazê wî xeletê hey kulekê erdekê hey ew lazim ew kabra bi xwe çekete ve. Ew dirabîtin piştî me ku me seb kirî di wî erdê ku dîtî. Ew di çawa zanîtin? Ew nizanît kîrê ye. Bes zebet. Bes cihazê teyn, cihazê kamereyê teyn wekî kamera taswîrê. Em şên taswîr keyn qaîdê xirê pir av keyn va sonda bes ne bi zistanê havînê. Eger şûl havîn bîtin. Di kamereyê taswîr keyn ser sab bê di xir xet diyar bin. Ev sonda xir diyar bin bi kamerê. Kamere kay keşf diket xirê. Yani nek zehmet e. Wextê keşf ketin erdê ew ku teqî di wêrê kolî tê raketin û di hemû halêket revka carikadî. Daî di asinê xwe danê û ştî piştîngî di sebekey pomp dê hêtin sab ketin ciwan û xirê lûskey û kamilkey vîbrekey te qaîde kat dirist. Başiya wî çi ye? Tu şey sibey ev rû te sab kir sibey saet heft heşt tu şey dîwara danêyî. Dîwarê tifrîgulît ew ê tifilîn. Yek ser dest pê key. Befir bît, baran bît, çi bît tu dê şey ava key. Çi ku filîn e, çi tesîr naketin. Û dest pê key, bilind key. Teqrîben vêre 26 metr muk'ebe vêre, seba vê. Û çimentoya vêre wextê em bistel dikeyn, yani em bêtin bûme têtin, em me'melê bêjîn çimentoya zistanê. Ya zistanê newekê xas e bo vêre, yanî avê germ dikin dikene di nav sebê de. Teqrîben 20 derece, 19 derece piley germe ya avê ya nav çimentoyê da ev e wextê seb keyn xirab nebîtin seba. Piştî ku vêre em seb keyn em xirê seda deyni bataniya tişta da sarmayî û befir neyête ser de tesîrê neyête kirin. Wekî me behs kir ev dîwarêt em danên dîwarêt filîn. Ev new'a sîstem e. Tu şey kar key havîn û zistanê. Û zistanê befr û baran vê gavê baran e hûn bînin çawa şûl dikin. Çi pêwîst pê nîne. Yanî ne ku bêjî cihazeke tişteke an madeke bi kar tînî tu ne. Hema blokin dan te serê ku û Çi nefek ra. Zistan û havîn, zistanê naqis 17 meyê îş kirî, naqis 20 meyê îş kirî vî îşî. Befir bêt, baran bêt, tu dişêy îşkeyî vî sistemê. Û germ û germ jî tehemula germê dike tine ve filî ne, ne ku bêjî madeka îtir e. Îtir ev sisteme bo hemû werza yê sanahiye neyê bi zehmet e. Tu şê bi kar bînî, tu ne jî bijî baran neşim şûr kem, neşim bloka danêm, neşim ez çimentoyo remlê têkel kem û bloka danêm ava kem. Ne. Ev e yek ser tafek re bê madde ye, yek ser. Û zor a bi sanahî ye. Ev e berî du roja çi seba nebû, berî du roja me seb kir û gelek bi sanahî bû, xilas kir. Piştî sebê duhî me dest pê kir bi danana va bloka, ew blokê bijinê blokê filîn. Va bloka weke heng bînin, wekî mîkanoyê yek çet nafê kira. Yanî bi sanahiyê dijêk vekey û dikeyet nafê kira. Zora bi sanahiye wekî mîkanoye. Mabeyna wa plastikê teyn ku da qewetê bêxit mabeyna her duka, da her duka bigirîtin û melî be çimentoyê dikevtit nav va nav va bloka da gel asinî. Wextê heng bînin te teknîka wê roja yekem em dest pê dikeyn rêze ewil em danên Em çesp keyn bi erdî bi madekê dibêjinê fokskom ev made ye. Em ê çesp keyn bi erdî qatê ewil dihêlin bila hişk bîtin. Yani roja ewil em du rêza bi tenê danên ji va bloka. Wextî me du rêz danan dê du asina danên asinê duwazdeyê teb'an vêre. Du asinê duwazdeyê dormandorî xanê em danên. Ji bilî va fetha. Ev fetha teb'an çi dibine dergeh û pencere. Piştî me ev blokêt filîn me danan wekî mîkano yek serekê ye teb'an avakirina wê wekî bloka ye hel û şed yanî tu didanê yek rexekî ve ya duwê didanê nîvekê re bena zanin hel û şed çi ye. Piştî hingî me xir dana mucibê ka çend bilindî me heye du metre sê metre em didanên darê teyn darê zawiyeyê teyn ewa dara dayne dîwara mabeyna dar û dar sê metre da ku qalbî bigirîtin û malî me wekî me gotî ev e hemî reza ewil asin didanên û rica axîrî jî di asinê danên du asin bes vêre çunku jêrzemîn e em rêzek hemû rêza dikeyne asin. Da tehemula qewatê biketin. Li vê vê binaxê. Ev vê gavê jêrzemîn e. Qatê yekem e. Û ca asin di li vê re li vê vî rexî her rêzek asin rêza di wê asin. Ev rexe ew ê ku çi dîwar nahêne pişt û qezdê min ax û û pirkirine ve nahête pişt wê. Dibî te bes qatê yekem asin û qatê exîrî em dikeyne asin du rêz. Yanî. Li vê menteqê du asin diçinê paşê em dê teswîr keyn di nîşa hewa de. Ca ev ev frîgolîte ev blok e metre kubîst e bilindiya wê 30 santîmetre û ev plastike dibînîn vêre xet xet e vêre hemî. Wextê tu xilas key di nav xanî de gelek sanayê tu dê plywood a lê bidey bizmara. Dil ve erda ku dê di nav xanî de dê bite plywood û dê bite yips yanî cips ew drywall bi îngilîzî. Li derve li derve vî vî rexî li derve taban her du her du rex wekî yek in. Bes li derve tu di puts key yanî di lebxê lê dey. Puts bi swîdî ye. Tu di lebex key. 12 milîma di lebex key. Dabî te birek parastin bo agirî bo tiştê çi wasa. Û ev new'a bloka ew filîne maddê wê xas e. Yani nek nek çimento ka adiye tu dê hey lebex ke yekser. Muwasefatê tey. Hemû new'ê hey xasê hey ev new'ê xasê hey yê vêre fîberê li gedaya da xwe bigrîtin û nêtê lê den. Nêta hey xas û fîberê hey digel wê maddê em vî levxa piştê lê den û me gotî 12 milîm. Û nav xanî em dê plywood û yipsa lê deyn. Du xilas ket. Ve ev sîsteme sanaye zor mirov bi kar bînîtin wekî min gotî êk ji te di nav êk re li binê wê kun kun e û rexê wê jî tu dibînî gurû vir vêre. Ve êk ji te di nav êkê re wekî mîkano ye. Kî vê kanê montêra bike yan divê muhendizek hebe hazir bê? Lazim e muhendis roja ewil hazir bît textê diket hemiyê danêtin ê rêza yekem danêtin û xilas îdî amil bi xwe diçekin. Piştî hingî yekê wekî min têt muhendise têt sekete mewqeî kêmasiyekê bî tiştek hebîtin dê dirêz ket. Li ser ve plotê me dihêtin ku wextê em danên seqfî plot new'a plotê hêlvêrê dibêjinê pêvya 45. Çînko ye bi kurdî dibêjinê bi erebî, îngilîzî. Pêvye yanî kombîdek. Ew pêvye tirînte xwarê li nîva ka vêre wextê vêre sabe bîtin dihête vêre. Eger em bûn şerh kê zêtir. Em bêjîn heta qalbê darî çêd bîtin. Tu dê danê Derê derê. Lazim e eger kombîdek bîtin, lazim e kombîdek te nîveka sabê. Rastî dere rastî tin. û kombîdek melîma tu dê ke tu hisêb key, kombîdek te divêre sewêr dîn te xwarê. Bes eger qalbê darî bîtin, qalbê darî, qalbê darî me de hosa lê hêtin. Fade de qirbî te çimento. Kamil. Bes kombîdek kete nîvekê. Çunku lazim e qawib kete nîvekê. Heseb muwasefat Ewropî. Bu can pajê behsê çimentoyê kin, çimentoya nav vê vano eblî bloka. Muwasefatê vê çimentoyê. Taban li defme dibêjinê slump 120 heta 220 santî yani milimetre. Slampa vêre bijne S4. S4 yani teqrîben 120 milimetre 12 santîm sab hesabka slamp cihazeke wekî kone qima çimentoyê xalî dikin bilind dikin ka sekêne ka çend çimentoyê te dixalê ka ya rone ya hişke ev new'a çimentoya vêre ya rone yani slampa wê S4 e. Vê çimentoyê lazim e berê wê li 12 milîm zêtir nebît û pomp ken û memnû e qedexeye tu bi kar bînî vêbrexûnê bo vêre. Lerzandin qedexeye nabîtin bo va new'et dîwara tu bi kar bînî bes çimentoyeka adî wekî min gotî ês çar e slampa wê çar e tu di sebkey adî pompê û berê wê 12 milîm e û qeweta wê jî ya çimentoyê 30 heta 25 heta 30 megapaskal e. Ko bêjinê ko tretî swîdî ko tretî ko şogîfem yanî ko 30 ko 25. Muwasefat çimento vê sistemê. Her qit'eyek filîn ev filîne plastike girtî. Ev plastike zorê bi qewet e, zorê bi hêz e. Li vê re li vê qamê xet xetê dane hemiya ku tu şê tu li vê re birixê xwe bişidînî. Bo dîwarê daxilî ez behs dikim. Heta bo dîwarê xaricî eger tu bikeye ew ê derve, dîwarê derve eger tu bikeye dar eynî şit tu li vê re bizmarê xwe lê deyî. Ev plastike Zora qewî ye û rabta digel çimentoyê de yanî bexderê ya çûye di nav re çûye çimentoyê re. Pe zor bi qewet e û zor bi hêz e. Yanî wextî tu sed key tu nabêjî wela ew filîn diteqît. Tiştê wisa nîne. Filînî hatê girtin her du re xwe bi çimentoyê. Û zor bi hêz e û qeweta wê bi çimentoyê vêre em dên konkrîta vêre. Qeweta wê eynî qeweta adî ye çimentoyê. Yanî 25 heta 30 heta 40 megapascal ka bête ser qeweta wê. Yanî compression stress em bêjînê. Fe zor zor îşekî ciwan e rastî. Ku asan e ku tu şûl key, daney, mîkano ye. Ev îş e, lewane ye tu çar roja xirê daney dîwara, kam, komplet di daney, kamil. Û roja pênciyê şeşê tu di seb key va dîwara û şinî tu di seqfê xwe daney. Û dîwar çêkirina wê nav xanî da ke tu têy bizmara lê bidey, ê teyên bloket wezbê dibêjin ê plywood, tu bizmar key li var erda dey dîwarê xirê xirê di di çêkey, di texlîf key em bêjinê. Û li derve cokî me gotî di lebxe. Lebxe wê 12 milîmetre, lebxe wê newekî xas e. Nek lebxe em kar tînîn reml û çimento ne. Lebxeka wê xas e ya thermo ye. Yê hey muwasefatî tu wê teyn û bi sanahiya mirov şêt çêket û tilver biket li Kurdistanê û ji vêre jî yê hey. Û me'melê ya vêre ya vî filînî me'melê teyn li vêre û Nerwîc. Me'mela ve bloke gel me'melê filînê. Şika me'mela kepsen û û bi sanahiya. Wekî min gotî ev maddeya dibêjinê polîmers. Polîmers kenet firnêt firnêt ewî da Sujin bîte êk bîte qalib. Piştî me dîwar danan teqrîben em dibêjîn me sê çar rêz danin ya pêncî ew dihêtin va dîwara çawa de zap ket vê nahê zap ketin wekî me gotî vêre xet xeta ew xet xeta ew plastike me gotî behs behs kir 4 milîme ya qewî ye hê çawa zap ketin nuka ev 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 dîwara nuka zap bû her mabeyna Piştî vî em dê çêkin eve gelek efsana heye eve dar in 22 milîme bi hefteyê bi newata em dikene zawiye û piştî hingî ew şinî va dîwara bizmar diket bi dîwarî têxîtîn. Mabeyna va em dibêjîn her sê metir em dê yekê danîn nişvî. Her sê metir em dê yekê danîn. Û piştî hingî wextê me danay teqwiya wê em dê êka dî wasa danîn. Teban melîme li vêre jî ew dê Erdî çeqîn te erdî da xoza biketin. Di te wekî museleseyek vêre. Û gelek girîng e wextî me behs kir em di çawa seb keyin va bloka. Piştî me ev bloke danan û me zeb kirî vî vî şêwey hemî hemî blok hemî dîwar. Saba wê gelek girîng e em bizanîn teknîka sabayê we çawa ye. Nek ku tu bê saba bike yekser. Ev seba ye wextî em tu bên em bêjîn bîtonê pavîne dîwara da. Sê rêzê yekem em disa bikeyn. Sê rêzê dikem disa bikey û dirawistî. Piştî hingî sê rêzî disa bikey û dirawistî. Nabî tu yekser sa bikey hemiya. Çunku tehemil nake di qalib tehemil nake di xaro vî dibîtin. Fe cara yekem em di sê rêza sa bikeyn, metrekê re sa bikeyn teqrîben û dihêlîn saetek Da hewa derkevî tişt nav qalebî da, nav çimentoyê da. Hewayê li nav vêre da derkevî bû derve, em da seba dî dibikêne ser. Û wekî me gotî çimentoya wê ya ron bîtin, ne ya ne ya ne ya hişk bîtin. Ez çar e dibêjinê, slampê wê 120 heta 200 200 e teqrîben. Bo vê new'ê dîwara. Li me'melê em çi dikeyn? Wextê em em wextê fire kenê me'melê, xerîtê firê dikeyn ya xanî. Me'lî me diyar e pa ava ka qutrê wê çend e? Sê metre, du metre. Li me'melê dibirin mûcibî qutrê. Û ca di me'melê resim dikin û dibirin. Çawa vê gavkê ew danêtin dîwarê dixwe. Me'lî me diyar e ka ka ev xet xetê nîvekê re ev e. Ev e çine di nav êk re û ca mirovê hê fleksîbîl e. Mirov gelek sanayê şêrtîn bi çemînîtin bo nav da. Û heseb new'ê qewsî heye. Hey qews eks. Ew jî birîna wê xêr rexe. Ca wekî vê em bînîn vî gavkê ev kurkê me yê zîrek e. Dîwarê midewer danên. Qatê yekem wekî me gotî wextê danay ev xirexe ew dihêt wezin ket û ew dilva binêt ewê kunêt vêre ew di xirê wê madde ewa ewa çespê wekî dibêjinê fokskom ewê di lê detin da xwe bigirîtin û nek ku rojeke baran. Lazima rojeke baran nebîtin da xwe bigrîtin. Çunku ew madde gel baran gel avê xwe nake nagrîtin gel erdî. Lazima hişik bîtin. Û cawî gazor gel xwe înay ew di hişik ket piştî baranê erdî di hişik ketin di di fokuskum ketin. Ca ew di danê tên du rêza ev ro meselen bêjîn va dîwara wextên bînin vêre û dîwarê wî êk êk şitet nav êk ra û çeqîn te erdî. Okey vê gavê ez çê dikem vê gavê. Şo şo. Ya. Aha. Vê gavê me du xet danan û di berdewam bîtin bi qewsê xwe kamil di qewsê xwe danêtin û piştî hingî wextê xilas kirî em dihên ev feragatê divê re ev e em di pir keyn bi wê mada ew me gotî çespe ew ya ya filînê ew mada xasa çespe wextê tu lê dey xwe digirîtin. Ew madda û mehskirî ew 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 bijnê Foxcom maddeke ku em lê deyn ku xwe filînê xwe bilê bigirîtin. Tiştekî girîng e mirov karê xwe yê endazyarî li cêgehekê welatekê bêgane bi kar bînîtin û berjewendiya wê bi Kurdistanê bîtin. Rastî em gelek hez dikin Kurdistan ku Derfetek hebî ku ev proje bi kar bînîtin ku gelek xaniya ku aye ka di eve guncî di morexê me ka di çawa çêbîtin heseb mawadê wê em şên mawada bikirîn em wê çêbikeyn ve mumkin e ev sîstema em şên bi kar bînîn bo roja dahatû Kurdistanê bi şêweyekî cantir û bi endazyarî û em şên gelek xelka fêr keyn ku di forsê bisîk wextekê kem em şên fêr keyn çawa va sîstemê bi kar bînin û ne gelek xwe.